Berî heyvekê bû ku Mihemed Şiya Sûdanî û Serokkomarê Tirkiya Erdogan rêkeftinek îmza kir. Gelek rêkeftin kirin lê yek ji wan rêkeftinan derheqê avê bû ku ava pêwîst bo Iraqê bihête danan, bihête berdan. Li gorî wê rêkeftinê pêwîst e Tirkiya di çirkeyekê de 450 metrên sêcayên avê bo Iraqê berdet. Ev e demekî de ye ku halê hazir kêmtir ji 100 metrên sêcayên avê di çirkeyekê de bo Iraqê berdetin. Heman siyaseta Tirkiye derheqê avê li gel Iraqê peyrew diketin, Hesedê jî bi heman siyasetê rabûye bo komkirina ava rîbarê Dîcle û Firatê av li ser Iraqê biriye. Pêşhatên dahatiyên jîngehiyên li Iraqê derheqê hişikbûn û xendiqînê hemberî van siyaseta welatên cîran li gel Iraqê peyrew dikin, boçî Iraq neşiya heqê xwe ji van welatan werbigirîtin, boçî neşiya van welatan neçarî cêbecêkirina rêkeftinan biketin. Û dahatûyê jîngeha Iraqê jê hêjayê Mehmûd Ebid Yûsif bi spûrê rêvebirina çavkaniyên avê jê Dihokê dipirsim. Hêjayê Mehmûd tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev qeyrana avê ya bi ser Iraqê de hatî ji çendîn salan ve dest pê kirî. Ez dikarim bêjim bi taybetî piştî sala 2003an ev diyariya zêdetir berçav bû, zêdetir xelkî hest pê kir û paşî jî van salên dimahiyê êdî xelkî dest bi kûçê kir. Ji ber nebûna avê û gundên wan hişik bûn, rûbarên wan hişik bûn, zûngav hişik bûn. Bi her halê heyî. Boçî li Iraqê qeyrana avê heye. Pirsa serekî ev ye. Belê, spas. Carê li destpêkê me evet em ronkirekê bînin ser ev arîşa avê ser çi ye. Rêbarê Dicle Firat du rêbarê here serekî ne navbera va her çar dewletê Iraq û Sûriye û Tirkiye û Îran e. Ev her du rêbar e dîf peymanê nêvdewletî yê Helsinkî û ya peymana neteweyên Yekbûyî li sala 1997 ev e pênasekê dene va rêbara binê rêbarê nêvdewletî. Rîbar nîv dewletî ew rîbarên ew ê pitir ji dewletekê re derbas bin. Beyna ma ke em ê berê xwe bideyînê ne Tirkiye û ne Îran ev her dewlete em beyne dewletê upstream countries an ev dewletê zilhêzê ser jederê avê destê we de. Vî rengî serederî gel Sûriye û Iraqê nake. Serray hindê jî em ber xwe dinê rêvebirina ji jederê avê li va her dewleta bi rastî ew ew îstîqrara siyasî ya li va dewleta hey Rengem bêjîn kartêkirineka posa rengî lê nekiriye ew ku çawa li Sûriye û Iraqê kiriye. Tirkiye Iraqê çi cara arîşe li gel rîbayê Dicleyê nebûyne. Beynema li gel rîbayê Firatî hemî gava arîşe hebûyne. Ew ji ber hindê ku rejîma Sûriye ya berî nêke ya Hafiz Esed hemî gava wekî bêjin arîşe siyasî gelek hebûyne. Ewa Iraq tengav kir av kêm bi berda rîbarê Firatî. Ser hindê re jî Sûrî mecbûr bû bi xwe danûstandina li gel Tirka biketin bo hindê avê berden Ki ser îtîfaq ser ser hindî habû kirin ser 420 metrê sêcar çirkekê de. Beyne ma va çend salê derbas bûyî de hecmê zêdebûna rêja daniştiwan ev las îstîqrara ya siyasî ya deverê rengekî giştî ev guherîn geş û seqayî peyda bûyîn bi rastî kartêkirin li we dewleta cikirî ji ber hindê jî em berxwedeynê kartêkirin pitir pitir li we dewletê jêr wekî bêjin jêr jêderî yanî Sûriye û Iraqê pitir peyda bûn ev dewletê xwedan jêder. Belê. Heman siyaseta Tirkiye Hesedê jî peyrew kiriye, ji bo komkirina ava rîbarê Dîcle û Firatê av li ser Iraqê girtiye. Di vê navberê de Iraq ji aliyekê gîrûdarî Tirkiye, Tirkiye pabendî rêkeftinan nabît, ji aliyekê dî Hesedê jî hate ser. Iraq dê çi ket? Çawa dê xwe ji van qeyranan xilas ketin ku heta nûke jî pişta xwe digirê didetin bi welatên cîran bo komkirina avê? Belê. Ew rastî bîtin dî ve koliyên min kirîn û ew da têl ber destê me wekî bêjin me bi çendîn sala em ser vî tewerî kar dikin. Rastî Iraqê hîç carekî jî yanî beyan peyan peymannameka konkretî li gel Tirka nebûye. Ne li ser rîbarê Firatî ne ser rîbarê Dicleyê. Boçî çi wekî me gotî li gel Dicleyê çu carî çe nebûyne. Li gel Firatê jî rejîma Hafez Esed rêkê dabû hevcarî hevdij bû. Ev ew ev avê gavê tê têta zanîn. Ev kartêkirinê wekî bêjin geş û hewayî li deverê peyda bûyîn. Yanî ev ez şêm bêjim Iraqê ta vê lehzê jî yanî ez şêm vê axavinê bêjim emanet bigehînim. Iraqê planeka konkretî nebûye ya ku serê dirîkirin gel gel jê deret avê eva heyî vê gavê destê wê de. Yanî ke vê gavê em temaşe keyin ku şikoyê her du berhemê wekî bêjin ava heyî Wekû îstîab ya ya rîbayê Dicle Firatî dewrbeyê 60 milyar mikeab salane. Halê halê hazir 11 milyara kêm bûy. Bû 11 milyara kêm bûy. Û ev çende jî yanî îdareka gelek geleka bêserber yanî di rasta jî derê avê de yanî eva heyal berdest Iraq neşiyaye plana tukme danîtin bo hindê kontrola ev ava heyî biketin sererayî va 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 givaştinê vekî bêjin Baş e hêjayê Mehmûd nûke mesela hemî dizanin meşrûeyê Êlîso yê li ser li ser axa Tirkiya li ser hidûdê Iraq û Sûriye hatiye avakirin karîseka mezin bû ji bo avê berdana avê li Iraqê. Boçî Iraqê heta nûke hîç siyaseteke wiha peyrew nekiriye ku avê îdare det yan jî bendav û pondan çêketin. Çav li Herêma Kurdistanê biketin mesela. Boçî nahêt bi hemahengî digel Herêma Kurdistanê li navçeyên baranawî bendavên mezin dirûst biketin. Boçî hindeya ya ya xemsar e, hindeya ya ya sist e di vê meselê de. Aya ji metirsiyan agehdar nîne? Belê. Ew ew em zanîn rastî ev bi hemî lewaziya îdarî ye yanî îdarekirina dewletê ye. Çunku em ya ya zana ye yanî bendava Elîso îç bo bendavê here serekî û giring e nav projê GAP da. Sala 1975 jî vî projê dest pê kirî. Zêdetirî 22 bendavê zêde mezin bi xwe ve dîtin. Zêdebarî wêstgehên berhemînana karebê. Projê Elîso boçî kartekirina wê gelek gelek pilangekê berçav yanî bo me hemiya diyar bû. Çunku Dumahîk bendav e li ser sinorê Iraqê, li ser rûbarê Diclê hate danan. Sala 2018 ev ev proje hate pirkirin. Yani ev ev bendav Dumahîk hat û bajêr Hesenkêfê bajêrekê zêde wekî bêjin giring û eterî bû bin bin avê xist. Û zêde zêdebarî va tehdîdatê dewlî hemiya hikûmeta Tirka guh xwe nedayê. Çunku ewa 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 bordekê birêveberina karobarê wezê yan têhinê û avê heye bênê DSI. Bi rastî ev e borde gelekî giring e hikûmet zêde piştevanî lê diketin. Ev tişte me li Iraqê nîne yanî mixabinî ve. Li herêmê herêmê jî me pîrengî yanî yanî me mifa jî newergirtiye. Bes li Iraq wekû dewleteke federal yanî em bêjin çêkirina bendava mafê hikûmeta federal e ne mafê wekû herêm e. Bi serava hindê re jî hoşdarî hikûmeta Tirka jî hoşdarî dan gotî em dê Elîso pir keyin. Her gaveka pir kir rîbalê Dicle dê bi nîvî bîtin. Hene datal beyresê min ez hez kim ron bikim. Sala 2018 pir kirî. Yanî sala 2018 em bêjî 2016 13 milyar metrê sêcar salane derbazî rêbarê Dicleyê derbaz bûn. Wextê pir kirî 2018 bûne 9 milyar. Bes bû wekû hoşdariyeka yanî bo me jî rastî çunku me jî derekî here serekî yê heye yê kaînana ava vexwarinê li ser rêbarê Dicle li devera xirab dêmî bo bajarê Dihokê zêdetirî 500 hezar mirova mifay ji wergirin. Ev sala da tanu ke em bêjîn wekû meedel yanî du milyar û nîv mikeabê derbaz bûn. Yanî tu ber xwe dêj 2018 were ji 9 milyara bûne du milyar û nîv mikeab yanî wekû salane bo we heft heyvê derbaz bûy. Heke em hesab kên bo gişt salê me me meedelê ber çav girtî çunku destpêka salê jî zivistan e dumaya salê jî zivistan e wekû rêja baran hatinê. Hêjayê Mehmûd metirsiya hişikbûnê li ser sedê newatî axa Iraqê heye. Baş e, ev metirsiya roj bi rojê zêdetir rûyê xwe derdixin. Ev hemî demekî de ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîneya nehem siyaseteke dî peyrew kiriye ji bo gildana avê. Mesela dirustkirina pond û bendavan, halê hazir 14 bendav, çendîn pond li Herêma Kurdistanê temam bûne. Xwedê bike baraneke baş bihêtin her salê ku ev tijî bibin. Meseleyeke dî plan heye ku çendîn pond û bendavên dî bihêne dirustkirin. Ev siyaseta ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyrew dike ji bo dirustkirina pond û bendavan hîn çawa dibînin? Bi taybetî ev projeyê herî dawî qonaxa yekem dest bi kar bûyî. Mesela gihandina ava xêra ye bo Hewlêra paytext ku ji wê qeyrana sîh sala ya ya bêaviyê çendîn gerekên Hewlêrê bi giştî Hewlêra paytext rizgar dibîtin. Qonaxa yekem hatiye ragihandin heta qirara heta di mahiya salê qonaxa duyem jî bihête ragihandin. Bi giştî hez dikim nerîna we bizanim. Wekî pisporekî rêvebirina jêderên avê hîn vê siyasetê çawa dibînin û eva heta nûke hatiye kirin baş e, çi dî pêwîst e bihête kirin? Belê. Ewa rastî bîtin wekû hewlatiyek, wekû pisporek, yanî eva pêngavê Hikûmeta Herêma Kurdistanê havitin, yan xwedê cenabê Serokê Hikûmetê rastî cihê dilxweşî ye bo gişt xelkê Herêma Kurdistanê. Bes ser hindê re jî yanî me pêdî planê tukmetir heye. Bi rastî çiko metirsî pitir e yekî bêjin ya ya pêşiya me. Yanî ez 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 min vê ez vê xalê ron kem. Ne bes metirsî li jêriya Iraqê heye. Wextê wextê jêder heşî bîtin dê dê kartêkirin li me ket paşî kartêkirin li wa jî ketin. Ev e tiştekî gelek gelekî wekî bêjin yê berçav ron e. Ez li vê vê bînbera pîroz wekî bêjin stûdyo hewe ya Kurdistan 24 ez dengê xwe digihîn me saziyê peywendîdar. Kesanê bi biryarbedest yanî evê eva pêngava berfirehtir dikin çêkirina pond û bendavan yanî çiko siruştê devera me yan topografiya devera me Kurdistan bi giştî em dibên devera Tohikê bi taybetî. Hevlêrê Silêmaniyê bi rastî rastî siruştê we gelek gelekî guncaye bo çêkirina pond û bendavan. Yanî hikûmet bila sala bêt ez pêşniyar dikim ke te sala kempeynekî çêket yanî hemî saziyê peywendîdar rêkxirawên nîvdewletê rêkxirawên NGO hemî bila piştîdarî tê bikin zêdebarî wezaretê me yê hikûmetê yanî bila budceka ya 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 taybet danin bo çêkirina pond û bendavan çiku sal bo salê bi rastî hişke salî metirsiyeke here mezin e ser giş deverê ne bes devera me. Yanî rengê hikûmeta Iraqê yanî şiyanê to an topografiya we wisa ya harîkar nebî bişên Yanî bendava dirust bikin bes devera me bi rastî rastî bê givaştina em zêde kên ser hikûmeta federal bo hindê muwafeqê biketin ser çêkirina bendavê mezin çunku wek ku em zanîn sê bendava dê çêkin li herêma Kurdistanê sala bê wekî bêjin muwafeqe jî pê derketî bes babetê pondal hemî gund û bajêr û bajêrka rastî yanî dever gelek guncaye şên çêkin zêdebarî zêdekêna rêje keskatî de em ji vê qeyrana wekî bêjin avê hişke saliyê pê perîn. Gelek spasiya te dikim. Hêjayê Mehmûd Ebid Yûsif bi sporê rêvebirina jêderên avê ji Dihokê.